Bismillahirrahmanirrahim. Gelê insana ez îro ji we re behsa ker, kûçik, maymûn û însan bikim ku emrê însan benze mişî çi dibe, çawa ye, belkî em ji xwe re derskê jê derxin. Hikaye ji bo ku me dersê derxe. Dibe roja ku Rebê alemê emir parî dike her kê ku çixa emir dida wan îca dibe însan kî ker kî kûçik û meymûn bi hev re bûne Rebê alemê ji wan re dibêje kî her yekê ji we 40 sal emrê we ye. Evana tên ji bara vê alemê tên ji xwe bi rê de diçin. Qaskê dimîne ker difikire dibê wala dibê ez ê herim bara vê alemê. Dibê ez ê herim bêjim wala 40 sal emir pir e û tu 20 salê ji min bisînî bila 20 sal tenê emrê min bîne. Evana dibên çima te herî yanî baş e yaşama dinyayê xweş e çima yanî tê emrê xwe çilî bînî bîstî ker dibê ereb xwedê ez kerim û îşê min karê min xelk baral min bike wê li min bixin zikî tir yekî birçî û barê min cana wê sivik bin cana wê pir pir giran me zêd pişt binda bikevin piştan bişkê xwedê dibê zarin 20 salî bidim Rebî alemê çi dike jî ew zane. Ku wisa dibê însan dibê heyra neçe ema wî 20 salî bide min. Hani em însan em têr naxwin em ji tiştekî jî têr nabin ne ji emir ne ji mal. Ker radibe dibe baş e 20 sal emrê xwe dide însan. Birêda diçin Koçik dibê wala ez ê herim bara vê alemê dibê ez ê 20 sal emrê xwe bidim re vê alemê de çi dike jî ew zane. Xwedê 40 sal ji min re pir e 20 sal ber bes pir e jî. Ev dibê heyra çima yanî kerê ê xwe da tê jî heyra dibê bi xwedê ez kûçik im. Û dibê yanî ew e wê xel ewta ewta min aciz bibin wê kevra dakin min wê bêjin hoş te wê bêjin kut te bisekine dibê ez herim 20 salê xwe bidim Rebê alemê dide kî ew zan. Ku wisa dibê însan dibê wî 20 salî jî bide min. Însan heye em têr naxwin. Ti tiştekî em têr nabin. Wî 20 salê xwe jî dide însan. Emrê wî dibe 80. Emrê însan. Evana hinkê ji wir da diçin meymûn jî difikire meymûn dibê heyra bi xwedê dibê ez ê carim meka kerê kûçikê ez ê 20 sal emrê xwe kin bikim dibê çi ye ji xwe yanî ez meymûn im û xwe li henekê xwe min dikin û min min têxin qefesa û min têxin hindira wî ca min de xwedê carim ez ê 20 salî bidim Rebê alem çi dike jê bira bike îşê min jê tune dibê. Ku wisa dibê însan tekrar dibê heyran neçe. Çima dibê wî 20 salê dijî wî 20 salê xwe bide min. Ew dibê aştir. Emrê însan dibe sed sal. İca gelê insana maymun, ker, kûçik eman wir bên ew diraya xwe diçin em werin ser emrê însan ku emrê însan bi çawa derbas dibe şikam îmre cih derxin belkî. İnsan 40 salê xwe derbas dike. Ku 40 derbas dike ji ew 40 sal çilê ku Rebê alemê dayike. Hikaye ya. Ji çilî heta şêstî dibe ya emrê kerê ye. Heqîqetek mere bala dide ki însan ji çilî derbas dibe îdî nexweşîn vücuda wî de xwe cî dikin. Çavê wî hindik dibîne, guhê wî hindik deng têkê, piyê wî hindik kare bi rê de here, hindik xwar kare xwarinê bixwe, emrî îdî hêdî hêdî li xestexana derbas dibe vesaire. Û piştî wê jî ji bo îdara dinyayê jî îdî daha bêtir dikeve binê bar. Îdî zarokî mezin bûne, ê ku li mekteban e dibêje çav kum ji wan, ê ku hatine zewacê qîza xwe dibêje çav bizewcînim, ez ê kurê xwe çav bizewcînim. Ya bi xwedê ji me re xanîkî lazim e, ji me re erebe lazim e vesaire îdî îdî dikeve binê bar. Çawa ker dikeve binê bar, a însan jî ji çilî û heta şêstî baxlebî dikeve binê bar. Îca îca şêstê xwe derbas kir. Emrê kerê qediya îca derbasî emrê kûçikê dibe. Tu bala xwe didiyê kî anê vî hikayê ye. Kes neyne ser xwe. Tu bala xwe didiyê kî însan ku şêstî derbas dibe li Kurd dibe bira bibe yanî bi axlebî wî. Îndî zarokî wî zarokî wî gotina wî qebûl nakin. Ara lo de tu çi zanî, tu çi fehm dikî? Eger ku xweyê fabrîqe be îndî zarî wî şûna wî dibin, gundî bin îndî zarî wî şûna wî dinin wesayre dibe bavo tu li wir rûnî. Îşê te tiştekî neketiye, tu fehm nakî, tu gerî qafayî wesayre. Bes xeber lo hani ji kûçka dibe ya ew te ew te neke. Hinekî cî heta hinkî gerçekten saygısız ewlada ne. Ji diya xwe re jî ji bavê xwe re jî de bes e ew te ew te te lê bes e filanê te. Heta wan dibin davên huzûreviya filan bêvan. Îca neyse wî emrê jî ji şêstî heta 80 me got emrê kûçkê derbas dibe. Ji 80 heta sedî emrê çi bû? Emrê meymûnê bû. Heqîqeten ku meriv bala xwe didê ki gerçekten jî ku însan îdî ji 80 derbas dibe îdî ew jî bi xwe dimîne heyrî, ê pêra jî dimînin heyrî, îdî gotin kî nabêje, cakî dibêje jî mesela xer henekê xwe pê dikin, dihere lo, hele hele hinkî nexweş hene îca girê binê wan girê didin, nikarin rabin, nikarin xwarinkî bixwin, bi xwe da dirjînin. Weka meymûna îdî ewladê wan qismek jê tabî û ê dora wan jî filanê wan jî wan dabin û dekî weka ku meymûnê dixe qefesya û îdî gotina wan filanê wan îtibar nake. Îca heqîqeten gelê însana ev ya anekayî hikayekî bû ku min got heqeten jî ku meriv bala xwe dide ki yanî emrê me însan e ev e yanî. Ji xwe sibehê êvarê havîne çile zivistan e payîz e û ev e yanî me got yanî însan heta çilî ku piçkî emir ji xwe kir kir jê şûnda gerçekten êdî derd û kule derd û kule derd û kule yanî deymiş dike ji bûna Xwedê yanî emrekî ebedî li pêşiya me heye li axretê. Yaşam ki ebedî heye em bi dû dinyayê ketine ji bo çar qurş malê dinya bi birayê xwe xeber nadin bi bavê xwe xeber nadin em yanî îşê me tînin ser hevdû. Îca înşallah teala em ji vê hikayê em temam derskî bistînin. Hûn temam bimînin di xêr û xweşê de hûn temam emanetî Xweda bin.